Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn Hezar car bi xêr. Roja duê ya cejna Newrozê li hewa pîroz be di bînerê Badînan. Wek we diyar li sinûrê qeza Şêxan Şik hejmareke cihên gorî sirûştiyê ciwan ku xelkê me di rojên cejna de seredana wan bike. Mîna Xinisa û Bêdûla û dîsan gelê Qesrokê ku niha em lê hazir bûyne. Da roja duê ya cejnê bibînî ku xelkê me çawa îro hatiye seredana vî cihî kiriye ku roja cejnê ya duê biborînin, çi hîvî û omêd heyne, çi bête kirin piştî ew ji van Sirûştê ciwan derdikevin û çûne mal dixwe çî bête kirin da ku ev sirûşte bimînêt herî paqij û ciwan. Digel me da bin li çiyayê Qesrokê. Kewa xand kanî derbûn Dilên me mest û kel bûn Kewa xand kanî derbûn Dilên me mest û kel bûn Ji bêhna gulên te Newroz Dil vebû xemla me gir bû Ji bêhna gulên te Newroz Dil vebû xemla me gir bû Newroz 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 Cejna gelî me pîroz Cejna gelî me pîroz. Belê bînerê Badînan wekû min de diyar kirin ku niha em li gelê Qesrokê ne ku gelek hejmara xêzaneke hatine vê derkê ku roja duya cejna Newrozê derbas bikin. Ew jî xêzaneke li vê derkê em zanîn ku ew îro cejnekê pîrozî dikin û cejn çad gor pêşê de em cejna pîrozî dikin. Cejna te jî pîroz bi xêr hatin ser çava. Hûn ji kî re hatine vê rê? Çiray. Hûn ji çi re hatine vê rê? Hûn gel xêzana xwe hatine? Belê. Cejn we çawa dîtî îro? Roja duê. Baş e wala elhemdulîlah hûn jî bi xêr hatin ser çava û Xwedê baş e dê çê bît. Ev cejne bêjin zelam pitir pêve dimandî dibit yan jin? Na bi Xwedê jin pitir pêve mandî dibît. Bêjin her zelam hema cihê sefra geştyar zelam pitir şol diket. Zelam hema bes emre û jin jî karê dîtiye. Îro çi yani çi xwarin kî çi zat çêkirê çi ken? Xwedê tirşike û kuftene û tike û tiştê asa ye. Baş e piştî hûn ji vê rê çin hûn dê çi kin? Belê. Piştî hûn ji vê rê çin dê çi kin? Cihê xwe paqij ke û dê ji vê rê çîn. Yanî çi dibêje xelkê evê têne seredana vê derketine bi cihê geştyarê ciwan? Heke cihê xwe paqij kin baştir e û da jîngeha me jî pîs nebît. Xweştir. Pêşiyê cejna te pîrozî dikeyî? Cejna te jî pîroz û cejna hemî miletên Kurd pîroz bît. Çi dikeyî vê rê? Wela em hatîne seyranê û dê bi xwe xwarinê çêkeyn. Ji kê re hatîne? Em çirrê hatîne, çirrê qedîm. Belê. Vê rê çawa dibînî vê siruştê ciwan çawa dibînî? Rastî gelek gelek siruştekî gelek xweş e. Rastî gelek xweş e. Tu gel xêzana xwe hatî? Na wela ew dayika min û jin birayê min in. Birayê min evî dî li dewamê ye. Yanî mirov gel hevalê xwe bêtin yan jî gel mala xwe bê tu xweş? Wellahî car zanî neî ser mirovî dimînî. Tindek car gel hevala, rojekî gel hevala û gel aîle jî bî baş e. Baş e dema hûn ji vê rê çin yanî hûn çi dikin vê rê paqij dikin paqij nakin? Taban cihê xwe hêvîdarîn bila xelk mesela xaniyê xwe tevê xwe bila cihê xwe xanî keteve. Paqij keteve bo mesela aîleyek dî tê xêzanek dî dê te vêrê. Xweştir bî berêzî. Cejna gelî me pîroz Cejna gelî me pîroz. Kewa xand kanî derbûn Dilên me mest û kel bûn Kewa xand kanî derbûn. Belê bînerê Badînan wek ku diyar ku her xêzaneke bête nava vî siruştê ciwan de di van cejna de yanî xwarinên taybet heyne yê kurdewariyê heyne yanî em pêşê de dibêjin cejna pîrozî be. Xwedê ji te razî bî zor bi xêr bên ser çawan cejney miletê Kurd hemî pîroz dekeyn bi xêr bên ser çaw cejney hemî hemî menteqe û kurdewarî menteqeyê xwe me cejneyan pîroz dekeyn gelek bi xêr bên ser çawan. Newroz çend xweş e yanî bo Kurda? Gelek xweş e. Newroz Newroz bo kurdewarî me gelek xweş e. Derkeftin li gelê qesrok daniştîne û Çi kê radîn ya? Berazî. Belê gundê Berazî. Nehê Zêlkan. Vê roja de van cejne de çi xwarin taybet êne çê? Be xwedayê xwarin taybet û ew temaşa ket me tirşikî nabî. Piştî bo mexreb dê qeliye dê çêkeyn. Tikeya, kebaba, ey xwardinanê wî Newroz e. Baş ev têne hêrka piştî rast bin ji vê derkê tevî siruştê ciwan paqij bike hûn çi dikin? Jînga. A bo birayê xwe bêjim wela bo jînga meselê jînga me elaga heye û xir dê rakin xwe tiştek nahêlîn. Hemî dêxine nav elaga û dayîne gel xwe dê beyne dev şarewanî. Çi dibêj nava xelkê ev ê têr kir? Her beşerek bête vêrê bila elaga bi xwe bînît û û cihê xwe paqij ket da sibe biraderekî dî bêt bi xwe îstîfade lê biket. Îdî omedê te çî ne? Îro ka Kurd çi bikin ya baş e da ku ev Kurd ne? Kurd me divêt bes bite dewlet. Hêvî me ew e Kurd bite dewlet û me çi nevêt. Yani pêk bikin bi xwe baş e. Em Kurd bes tifaq bît. Hemî tifaq Kurd bît, Ereb bît, Êzdî bît, Felle bît. Em pêk ve tifaq bes Kurd tifaq bît. Carekê cejna te pîrozî be. Spas dekem zor bi xêr bên ser çawan hatin. Bira tu çawa yî? Xwedê ji te razî bît çawa baş î? Pêşiya cejna pîrozî be. Ser çavan cejna te ji pîroz bît. Hûn çend xweş in îro gel xêzana xwe hûn hemû hatî lê vêrê vî siruştê ciwan de hatî. Xwedê gelek ya xweş e. Cejnekê pîrozî bite. Taban. Babê xwe dayika xwe hemiya. Bêjin jin bitir mandî dibete rojê cejna û dewxetê derkevina sefra wan. Jin bitir mandî be yan zelam? Taban jin. Zelam dibêjin em bitir mandî dibin bêjin em hemî şolî dikin jin rûniştî. Na taban jin xwarinê çê diket û viravîn û mindal û hemî. Piştî radibin ji vêrê yanî xelk çi bike baş e da bo jîngehê bi siruştê ciwan bînin. Xwedê cê xwe paqij ken baş e. Cê xwe muhîm biken. Awsa. Cejna te pîroz be carekê. Cejna te jî pîroz bîtin. Newroz roja û dîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Newroz roja û dîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Erd û ezman dikene, Newroz bîhna. Bele pêşeya cejna we pîroz bike. Min cejna te ji pîroz bîtin, ya hemî misilmanan pîroz bîtin. Hûn ji kê rê hatîne? Rexê roviyê. Hûn gel hevalê xwe hatîne yan xêzan hatîne? Xwedê xêzan hatîne. Gel hevalê xwe xweştir e yan gel xêzana mirov biçe? Xwedê her du xweş e bes pêwîst e rojekê ji gel xêzana bî û rojekê ji gel hevalê xwe bî. Xwarina taybet heye li vê rê ku rojê cejne? Belê wekî kifte ye û dolme ye û biryanî ye û van new'a xwarinayê hey mirov bînî roja cejn. Ev xelkê tê de vêrê di nav vî siruştê can de piştî derdikeve ji vêrê çî biketiye baş e? Xwedê pêwîst e jîngehê paqij ketin yanî çunkî sibayî roja paştir yeka dî dê teyêrane cihê wan pêwîst e jîngehê xwe biparêzin. Yê te ji pîroz bî zor spas. Pişe cejna pîroz be. Cejna we jî pîroz be, navzar cejnan be, her sal xêr û şahî. Cejna Newrozê li hemî gelê Kurd pîroz dikem. Hûn xêr hatin ser çava. Çend keyfxweş î gel heval xwe natiye bêrê. Hindî vê dinyayê hemiyê keyfxweş im. Înşallah her sal gelê me yê Kurd keyfxweş bin. Her sal kem xêr û şahî. Piştî hûn ji vê re çin de çi gen ji vê re bo vî siruştî? Divêtin em cihê xwe paqij bikin wekî berê bi zivirînîn. Hemî tiştê xwe rakên danîne cihekî ji ber. Şarewaniya me jî da ew jî tehbîb êve neben. Cejna te jî pîroz bît. İnşallah her sal bikin xêr û şahî. Çet keyfxweş î gel vêrê hûn hazir bûn vê Em gelek keyfxweş in bi hatina Newrozê û cejna Newrozê li hemî xelkê Kurdistanê xêrê pîroz dikin û her devera ku Kurd lê bin hemî Kurdistanê pîroz dikin. Cejna te pîroz. Ev cejna te û cejna netewê Kurd hemiyê pîroz vê cejnê li dayikê şehîda pîroz dikem û xwenawadê şehîda rastî û sawa serê pêşmerge ev ro em şên dilxweşî cejnê xwe bigêrîn xêratina we jî dikem. Piştî ji vê re çin û şên çî bikin vêrge da vêrgerê paq. Ekîd erke ser milê me hemiya ku em ji vê re rabîn dest pê kir. Berî hemî tişta em cihê xwe paqij ragirîn. Çimkî em dê vêrê çîn bêt ayleka dî ew jî he birayên me xişkên me dihên li vê re nexwarê bo paqijî û hem siruştê Kurdistanê jî ciwan tê te dîtin. Careke cejna pîroz. Cejna te ji pîroz bî bi xêr hatî ser çavên min. Gela bi xêr. Newroza xwe pîroz kin, gazî keç û xorta kin. Newroza xwe pîroz kin, gazî keç û xorta kin. Newroza xwe pîroz kin. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek. Here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. Here Newroz. Here Newroz, sed silav ne carek. Here cejna berxwedanê, pîroz û bimbarek. Newrozê, Newrozê. Belê bînerê Badiyan geriyana me berdewam e li gelê Qesrokê li ser bijin li sinûrê qeza Şêxan nehiya Etrûş e. Ku gelê Qesrokê şekê diyar e ku sirûştekî herî ciwanê li vê derekê heye ku hejmareke mezin jî xêzan e seredana vî cihî diketin. Pêşê de em cejna we pîrozî dike ya Newrozê. Cejna we jî pîroz bêt. Pêşekê em xêrhatina we û qenatê we dikeyin. Hûn ev amade bûn nav vê Newrozê li vê cejnê. Ez cejna Newrozê li tevaya xêzanê şehîda pîroz dikem. Pêşmergeyê qereman jî pîrozî dikem û li tevaya gelê Kurdistanê pîroz dikem li her çar parçeyê Kurdistanê. Ji derve û navda û li dervê welatî jî pîroz dikem ku Kurdên me li dervê welatî evro henga henga Newrozê digerin li hemî welata li Almanya li Belcîka li hemû dera. Em dibînin ku îro Êzdî, Bisilman, Mesîhî hemû di nav de vî sirûştî de ciwan gelek rûniştîne, çêbir gelek ahenga digerin. Ev ramana çi dide? Zanî devera me devera qeza Şêxan ya yanî ya diyar e ku pêkve jiyanê ye ku Bisirman û Êzdî û Mesîhî û li hemû cejna nebe cejna Newrozê li hemû cejnê êtneteweyî pişikdar dibin di van cejna de wek Îd û Erefat û hemû tiştê dî pişikdar bin gelê. Belê piştî xelkê me ji navî sirûştî rast bite yan çi biketiye baş e da sirûşt de bimînin tî ciwan. Yê pêtiviya her xêzanek, her malek wek navî sirûştî ciwanî taze vî çiya û çiya Kurdistanê rabêt ku kilêşê xwe çiştê xwe ciyê xwe nehêlêt paqij biket ya fera pêtivî ser me xira em vî şolî bikeyn. Her xêzaneke hebe ciyê xwe paqij ket nehêl çunku sibehî şik roja sêye cejnê ye îhtîmala evro em em li vê rê rabîn desekî dî xêzaneke dî bête cikê me rûnêt vêt em paqî û paqij û temîz keyn vî ciyî ka xêzaneke dî bête cikê me rûnêt. Careke cejna pîroz be. Ya te jî pîroz be ser çava. Newroz roje bidin dû pîroz ke vê rojan û vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newroz roje bidin dû pîroz ke vê rojan û vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newrozê Newrozê sed silav ne carek Here cejna serhildanê pîroz û bimbarek Here Newroz Here Newroz sed silav ne carek Here cejna berxwedanê pîroz û bimbarek. Belê xelat ev e Îda Newrozê ya roja duê em li we pîrozî dikin. Ez vê îdê li hemû Kurdistanê pîrozî dikim û ê li dora me xireka û Xwedê her xweşiya bidet û înşallah her serkeftî bin û xêzanê şehîda ji kes vê îdê li wan pîrozî dikim. Îro çend keyfxweş in hûn gelek mala xwe hatîn êrike. Xwedê em gelek keyfxweşîn, em herdu aîleyê li gelêk hatîn û kurme em ê têkin û. Xwarineke taybet heye di van îda de hûn çêdikin? Ebraxin, dolma û tirşika û tikane û ev tiştne ne. Careke dî dejna xireka pîrozî dikem, îda hemû ka pîrozî dikem û Xwedê li gel xireka bêt û Xwedê vê dinyayê xweş ket û aveke li vî agirî ket. Ser serê min û ser çavê min hatin. Îro rojeke xweş e. Însa înşaellah her sal bi xêr û xweşî de bin. Cejna hemû miletê Kurd pîrozî dikem. Îro ka hûn gel xêzana xwe hatîn, çend keyfxweş în îro ka gel xêzana xwe di nav 26 ciwan de hûn? Bi rastî em gelek bi keyfxweş în û înşaellah her sal xweştir bin û îtîfaqîna beyna hemû miletê Kurd de hebitin û rojê xweştir hebin. Piştî ji vê derkê rast bin yanî xelk çi bike diya baş e ku vê derkê bite paqijkirin? Ez hêvîdar im her êkî ji cihê xwe rabitin, cihê xwe paqij ketin ev e bi rastî paqijî bo me hemû heye. Da bo hemû cara bitin her kesekî bête cihê me xweştir bitin. Cejna pîrozî. Cejna hemû miletê Kurd jî pîrozî dikim. Şahî dîlan di nav malan Xweşî û seyran gund û waran Şahî dîlan di nav malan Xweşî û seyran gund û waran Newroz e, Newroz e, cejna Kurdan pîroz e. Newroz e, Newroz e, cejna Kurdan pîroz e. Bigerin gelê hevala Dil ji quşana bid vala Bigerin gelê hevala Dil ji quşana bid vala 21 vê adarê Roja Kurda hate xwarê 21 vê adarê Roja Kurda hate xwarê Newroz e, Newroz e. Belê pêşeya cejna pîrozî dike. Cejna hemû miletê Kurd pîroz bît û ya we jî pîroz bît. Çend keyfxweş îro kel gel xêzana xwe li derê. Xwedê em ê hatiye seferê rojeke xweş e û dinya jî xweş e elhemdulillah û. Ji kirê hatine vêrê? Em ê ji kirê hatin ji dare Xelkek bête vêrê piştî xelkek bê çî biketiye baş e da paqij bîmîne. Xwedê piştî xelkek bête vêrê ev xwe beledî lazim e. Lazim e beledî bêt vê girêşê gom ket û bet. Çunku miletekê zor e her di girêş kevîtê. Xelkek ji harîkar be. Belê xelkek lazim e harîkar be teben. Cejna hemû miletê Kurd pîroz be her çar parçeyê Kurdistanê. Cejna te pîroz. Cejna we jî pîroz bîn bi xêr hatin ser çava bi xêr û silamet. Îro çend keyfxweş in gel xêzana xwe li vê. Em gelek keyfxweş in rastî jî çi bû nayê te gotin gelek bi xêr hatin ser çava cejna hemî Kurdistanê pîroz diye. Hûn xwarinê taybet heye îro çêkin? Belê eh me çê kiriye wala hem wetik kene kebabin û birince çi salê me kar kir û me dîne vêrê. Başa xelk çi bike piştî ji vêrê biçe çi bike tê baş. Berê biçin diviya bermekê xwe rakin û Kurdistan her ya me ye û divê em parêzîn wek çavê xwe. Cejna te pîroz. Cejna hemû miletê Kurd pîroz bîtin. Çend keyfxweş in gel mala xwe li vêrê li xwe ahenga pîroz. Xwedê gelek gelek keyfxweş im. Jin bitir mandî dibin zelam an zelam li vêrê bi şolî. Taban jin. Zelam bêjin her em mandî dibîn bitir. Xwedê jin mandî dibin. Belê. Cejna Xwedê her çar parçe Kurdistanê. Ya dayikê şehîda. Xwaz dayikê şehîda. Serçava. Cejna te jî pîroz bîtin, cejnê hemû Kurdan pîroz bîtin. Seretayî ez cejna Newrozê li tevayê Kurda pîroz dikem. Hêvîdar im jî ev xelkê Kurdistanê taybetî Iraqê gelek zehmeta xwe yê dîtî destê rejîmê Be'es da û Yanî hêviya min ji hikûmetê herêmê ye ku jiyanekî xweş û baş bidete vê xelkê. Lawa ew xelke ku xebat kiriye ku ev roke keyfê biketin û em bûne hikûmet yanî hej noto duwê em hikûmeta herêmê Kurdistanê bi xwe ye ser bi xwe ye. Vêca pêwîst e hikûmeta me çavê xwe bidete vê xelkê da bi keyf û xweşî da xelk jî ser kurdîniya xwe Israr bîtin da mafê xwe jî bişên li wêrê li Bexda welgirin. Hûn gel xêzana xwe vira hatîn çend xweş in keyfxweş in da vî sirûştê ciwan. Em zor keyfxweş in gel xêzana xwe yê hatîne ve vê derkê ev rû yanî me pitir keyfa min Newrozê pitir keyf eydê dîti didên ji serê salê bîtin ji eydê dît bîtin Newrozê ku taybet e miletê Kurd ve. Ev xelkê tê te vêrê çî biketin piştî rabe jî vêrê ça vî sirûştê paqij ket. Wellahî tiviya her xêzanekî danişîtin, îhsasê bi mesûliyetê biketin, gava rabû ve tiviya cihê xwe paqij ketin, îhsasê yanî harîkar bîtin gel ev xedematê têne kirin bo vê xelkê tên yanî ew eloge wezî dikin, ew tiştane wezî dikin ev yê belediyê tiviya xelk jî harîkar bîtin. Cejna pîroz bi careke din. Cejna hemû Kurdan pîroz bîtin. Bigerin gelê hevala Dil ji quşana bid vala Bigerin gelê hevala Dil ji quşana bid vala 21 vê adarê Roja Kurda hate xwarê. 21 vê adarê Roja Kurda hate xwarê. Newroz e, Newroz e, cejna Kurda pîroz e. Newroz e, Newroz e, cejna Kurda pîroz e. Kiç û kur him bikin dîlan Çend nexweşî me hêlan Kiç û kur him bikin dîlan Çend nexweşî me hêlan Cejna bab û bapîrêd me. Selem, pêşê de cejna Newrozê li pîroz dikin. Gele bi xêr cejna we jî pîroz bît, xêr hatin ser çawa, gele bi xêr hatin ser çav, xêr û selamet. Newroz çend e xweş e bo? Xwedê Newroz xweştirîn xweştirîn roj Newroz e. Xweştirîn Newro yanî roj Newroz e, rojeka geleka xweş e. Hûn gel xêzana xwe hatiye derke çend keyfxweş in? Xwedê zêde di keyfxweşî. Gel xêzana xwe em kayt hatiye verê ewro roja duyê em têne Newrozê. Geleka xweş e, xweştirîn roj e û cewekî xweş e û dinyayeke xweş e û. Ji kê re hatine verê? Belê li Akrê em ê hatê. Belê. Bijîn piştî xelkek ji vêrê çi din çi biketiye baş e yanî bo baqijkirina vêrê? Xwedê wextê li vêrê em dawet dikin her kesekê bête cihekî cihê xwe pakiş ketin. Rabî cihê xwe pakiş ket cihê wê gava cihê me sibe dê bîte cihekî dîtir camêrekî dî hête vêrê. Cejna te pîroz bicareke. Pîroz bîtin gele bi xêr hatin ser çawa cejna we jî pîroz bît hemû miletê Kurd. Cejna te pîroz. Xwedê ser razî bî ser çawa. Û çend keyfxweş îro ka ahenga digêrin di vî sirûştê ciwan de. Bawer ke xweşiya wê nehate gotin. Hindî bêjîn hêşta kêm e. Erê wela. Ewro roja duyê Newrozê ye em berdewam în. Hûn gel xêzana xwe hatine yan jî gel heval? Belê em 15 aileyê pêk ve hate. Her sê rojên Newrozê em her 15 aileyê pêk ve. Hûn ciya bedil dikin yan her cihekî diçine? Ne her rojê çine cihekî sibehekê de çine devera Barzan. Belê. Bêje ev xelkê tê deverê çi bike deverê paqij be. Xwedê em hîdorîn her kesekê hate êre ciyê xwe paqij ket. Da bo yekî dike cî paqij bîtin. Gelek cara bêjin zelam bitir mandî bit jina. Di nava sefra wan de ve rast? Erê Xwedê jin pal dene em bo şol dikin. Tika bo çê dikin, kebaba çê dikin, ez rûy nexwarê. Jin bêjin em rû şol dikin ew dixwin. Na wala mal a bes sefra em şeqî dîn. Belê erê wala serçewa min gelek xêr hatin. Cejna te pîroz. Cejna te jî pîroz bî gelek xêr hatî ser çewa. Çend keyfxweş in hûn van anka digerin di nava siruşê ciwan. Xwedê gelek keyfxweş in min qesta deverê geştyarî kiriye. Newrozeke taybet e ew sal her çend e wezع jî piçekî nexweş e bes nava xwedanane de em her şahîn sefera xwe bikin gelek baş e tanû ke. Gel heval te xweş e xelk bêt an gel xêzana xwe. Xwedê gel hevala xweş e gel aile bes adeten gel aile xweşeka taybet e çunke em hemî mal pêk ve em hatine cihê geştyarî û dewat û xwarinê taybet û cilkêt kurdewarî û gelek baş e gel aile. Tu çi bêje hemû partên siyasî ku îro ev xweşiye bimînetin yan çi bikin ya baş e? Xwedê em dawa dikin hemî bibine êk û êk deng yanî pêk ve bibine êk deng û Kurdistanê bere pêş biben û ev wes'e jî bere baştir lê bikin xweş e xelk jî heta nû ke baş e sefra gelek keyfxweş in. Bejna te pîroz be careke din. Ezîzî xêr hat. Bejna te jî pîroz ya hemî Kurda pîroz. Çend keyfxweş îro gel xêzana xwe hatî? Ez gelek keyfxweş im ez ew rike hatime seyranê digel xêzana xwe. Xelk wextê ji vê re çi çî biket ya baş e bo paqijkirina vê? Ha? Got xelk çî biket li vê rê de paqij jî vê rê. Daxwaza min ew e hemî xelkê jîngehê li vê rê parêzin. Spas. Kiç û kur him bikin dîlan Çend nexweşî me hêlan Kiç û kur him bikin dîlan Çend nexweşî me hêlan Cejna bab û bapîrêd me Kawê dijmin hemî şîlan Cejna bab û bapîrê. Hûn cejnê çawa dibînin? Cejna Newrozê çawa dibînin? Va cejneke gela xêr û xweşî ye, gela xweş e û her serketî bin înşellah. Yanî hûn pêk va xêzan hatîn keyfxweşiyeke zêde ye. Gele gela xweş e, gel bira, gel tiyê xwe, gel xwişkê xwe, gel birayê xwe pêk em derkevîn. Her 15 seyare dê gehînên her ser her sê rojê Kurdistanê. Xwarineke taybet heye hûn dirê dixînin rojê cejnê? Xwedê tirşka hazir ken, biryaniya, teşrîf tînîn. Tika çê dikin. Başa xelk çi bike de vêrê paqij bimînê? Gele gele wala me xwarina xwedê rakin, mêdê xwedê rakin, dê tiştê xwe paqij kin, dê her kesek em roja dike bê de şîna me. Da xewin bibê Kurdistanê. Gele memnûn. Cejna te pîroz be. Cejna hewe jî pîroz bê, cejna heme Kurd û Kurdistaniyekî pîroz e. Û çend keyfxweş îro ket nava vê sirûştê ciwan de li gel xêzana xwe û van ahenga digerin. Wellahî ew sê roja zor zor pê dilxweş in. Xêzana xwe, aîlê xwe, xizm û kes û karê xwe geşta dikein bo navçeyayî minasebeta Newroza pîroz. Erê ferqek heye di navbera cejna Newrozê û cejnên me yê dî de? Wela cejnê dîke ku dibêjin pitir ayînî we têne girêdan ferq e çunku ew esmana hatiye xwarê cejnê dîke wel erdî ye. Cejna Remezan ew ayînî ye. Ew kurdî ye kulturê kurdî ye. Xelk çi biketiye baş e vêrê parêzî paqijî? Wela xelk yekem jîngey parêzît. Teqey neket. Îshaciyê bo xêzanê teniştê xwe neçêket. Paşmawê xwe xwêne ciyê ser şari'e ku beledî bên raken hinekî dî bêne wicî bi fîet lê bê tedan. Ser çawa min xêr bin ser çawa. Belê cejna te pîroz. Cejna ango jî pîroz bît ên xêr hatin ser serê min ser çawê min. Çawa dibînî re gel xêzana xwe ahenga digerî? Xwedê ez dibînim rojeke geleke xweş e, rojeke mêjûyî ye, neteweyî ye bo miletê Kurd. Lewa ye fere hemî salê em derkewîn, em we nekeyn ew roje bimrît. Her sal sax keynewe. Rojeke mêjûyî ye bo miletê Kurd. Me tu hemî salê derkewîn aîle we her sê roja derkewîn wek xweşiyek wek saxkirinek bo wê rojê bo miletê Kurd. Cejna te pîroz. Cejna te jî pîroz bê. Çend keyfxweş in gel xêzana xwe û natê? Em gelek keyfxweş in em gel aîle xwe dikame gelek xweş e. Her sê roje yanî her têne ciyekî yan ciya bedil. Ewla em her car çîne cihekî. Bêjin jin bitir mandî bitir zelamî sefra de zelam bêjin ne em bitir mandî dibî. Ne ewla jin bitir mandî dibî. Xwarineke taybet heye hûn bîne vêrê? Xwedê ne ewla. Çi biket xelk da ev vêrê paqij mînê. Erê ewla tu bêjin gehê parêze.